بخمل وروشة شيرين وخشة شيرين وخشة زمان كردي بخمل وروشة شيرين وخشة شيرين وخشة زمان كردي بخوش آوازه لطيف ونازه لطيف ونازه زمان كردي بخوش آوازه لطيف ونازه لطيف ونازه زمان كردي بيتا فقيه كبرى خاليه كبرى خاليه زمان كردي بيتا فقيه كبرى خاليه كبرى خاليه زمان كردي بخمل وروشه شيرين وخشه شيرين وخشه زمان كردي بخمل وروشه شيرين وخشه شيرين وخشه زمان كردي Rojbaş Şevale'ydim. Rojbaş Şevale hoş. Nasılsın? Rojbaş, havalı berfin. Spastıkım, tu çavayı. Kumuşaş ne behis, tabi Türkiye keyfa mı pırsi? Kusura minne nere evara mirza, ez jibirdikim. Heya evara ez li kondekarım ya. Heya evara ez li dibistani, ez Türk'ü dağıfım. Ez tem li bir kurdi dağıfım. Her du zaman tevlev dibe. Tu Dilistan'a kat bu Kürdi ne peydi?
Yani hevara mirza, tuji dizane li dibistanê perwerdeyî bi zimanê Tirkiye. Ez çawa li wir Kurdî biaxivim? Yani tu bi hevalên xwe re qet bi Kurdî napeyivî he? Na valla, em navbera xwe de Tirkî de axivim. Yani. Çima hevala berfîn? û ne Kurdin? Belê? Di navbera xwe de Tirkî dipeyivin he? Yani hevara mirza, yani vallahi nizan hevara min çima navbera xwe de Tirkî de axivim. Lê ez Kurdî baş nizanim, ji bo wî ez napeyivim. Çima hevala berfîn? Hûn hema gişt Kurd in. Belê. Li zanîngehê, li Amedê û li Kurdistanê lê hûn di navbera xwe de Tirkî dipeyivin. Ya hevara mirza, ez li vê kursê hîn bibim. Ez ji bo çi hatim vê kursê? Te tiştekî baş kiriye te hatî vê kursê de eger tu di jiyana xwe de bi tevahî Kurdî bikarîneyî ev kurs têrî te nake? Erê, hevala Mirza rast dibêje. Biner, ez 5 sal ber ez li İzmirê hatim Amedê. Min kurmancî min nûh li vir bihîst. Min got ger ez 5 sala zanîngehê Amedê bixwînim, ez gerek Kurdî hîn bibim. Ya yani evdem kursê zimanê Kurdî ev qas serbest nebû. Erê, Tu çawa ev qas başîn bûyî yani? erê, ez tim Merhaba, Rojbaş. Rojbaş. Ez tim hevalek Kürt ve geriyan. Dur ez du sala malbatek Kürt demam. Malbatek baş bu. Ez min her roj tî guhtar dikir. Rojbaş hevalno. Rojbaş. Min rojname xwend, min pirtûk xwend. Ez li pazarê, li malê, li sûkê. Min her dem kurmancî daxivim. Ji bo wî gerek min Kurdî baş fêm kir. Lê tu zanî ez Ben- ji bo wî jî ez hatim vî kursê ku ez biraz daha kurmancı baş var. Belê rêbaz û azîna hînbûna ziman ev e. Tenê bi kursê ziman nayê hînbûn. Divê em di jiyana xwe de bi tevahî Kurdî bikar bînin. Ne be ev kurs têrî me nake. Biraz da becer. Biraz verecek. Baş. Baş. Rojbaş. Xêr e xelef. Usnatiye. Havana Rojbaş. Rojbaş mamoste. Fermo. Çavan başın. Rojava çava der basbun. Baş. Rojda basbun. Mamoste. İşe dünyayı. Kejo Kurdi xwend, kejo Rojnama xwendin, kejo Kurdi xwendin. Başın. Hecmara ve tamam mı? Kil bir kemi? Yusuf Natiye Mamosta. Vay suç manatiye. Mamoste, ola ew pir ditirse, ez bawer dikim em va tîpên qedexera nekin ew ê kursê jî berde. Lê tiştekî fehm nakim, madem ew qas ditirse çima tê vê kursê? Yo. Valla. Ebal Tarazgo. Mamoste. Ejil vidi fikrim. Yo. Hem bitirse hem jî tê vedere. Yani ez mesela izanım le evvela sidar belki bir bixeyde dîsa. Ama ben girev neyse. Kerem kavaval Yusuf var. Ya vallahi mamoste bibor ez derek mamama. Vallahi billahi mamoste. Piştamı var değişiya. Var değişiya.
Oha ezini karım oha hoş. Ciye ho bilak. Merhaba. Merhaba. Bilak yam. Ya jber ve gene gidelim mal. Biborin mamusta. Biborin. Ya tenha beri saatteki jber kahve derbası ne bu? Es. Ne babam mı? Ya var ya والله بالله از باور دکم تمام تشبینی یکی خدا ماموز والله تشی گذاشتنه از ایش درکتم o hatmış o hatımdır ماموز te ne yap benim her saatte keşi ber kahve derbas bu hem ji bu ki drizim be valla mugo bina var jite kursa zamanı kurdi ölümün nerin götüm bakın buraya var çay ki bakar ya mugo kahve Ciye meraya. Herkesin karate kefi. Vallahi taşıban diye ki. Allah Allah. بس وانو بس ام درباسي دست صفا بكن حفتايا درباس بوي كاري مالي دابو كاري مالي كي آماده كريه باشه و چاري ام دست صفا بكن اول مدرسه مني Evci dersane mamosta. Mamosta bala müzik kişan ne kadar belki mugot tuzani yani. طبعا باوردكم نویسه که بزمان ترکیه و همجی مورک رسمی سر مورک فرمیه دولتی سر Devleti? حوالا ایلم کار برنویسه بخوینه جمعه وار گرینی کلی بچین انسان دیه Mamosta ev nivîsî aliyê Mudûriyetê Amedê hatiye. Dibêjin hezem polîsekî veşartiye şandina kursê û tespît kirine ku yasak kelime we wana hatine bikar anî û dibêjin ger hûn va kadexe tîpan bînin bikar anî wê kursê bigirin û me bin çav bikin. Oy mamosta. چی بخوره؟ Mamosta. Ya. Çağız ne? Çe? Atip Kara kirne. Vajin kirne. Ey ku kara kiriyet. Benamusa. Ya çim asad verecek herif. Ya belki Havale herif. Belki insandaki kaç be? Herif. İnsan ne kaçıma varradık ya? Yani belki bu başlıyor be yani. Ne bileyim niviziyat ya. Havale herif. Havallo. Mamosta. Jiro şu. Usse. Beli. Her tişt. Dibin kontrola mı de? Jiro peve. Es. Halef. Yani. James Halef. Eko vanti pale verdalı kan diye. Ezde bir deste kabilim bedeli. Kerem kırıcı korne. Ne be kuvanti panta guarandı be? Es. Havale Halef. Vrای هفن یا چه؟ یا ماموس ده. ولی یا جیرت شکی میشه ماموس ده. ولی هم بله شکی زد کم یا؟ البته در که بوسف. وی در که tabii. بله وانو باوردكم herhalde havale kufesi enek khana gabak yani باور نکن چه صاحبه
قرصنا بواي كفرمية أم درباسي درس خبرن أو قيسة بس أبقى تنجبار مينن هفتة درباس بوي مكاري مالي دابو كاري مالي سرچبو كيت كاربين بيرامه يعني بيبين هبارا بله هبارا سيده ماموستا من ناوين خزمي خواب بنويستا از کارن چکم تنویسان دیه؟ کرم بری ده کسا تخته ده کسا تخته ناوی خزم آنجی ناوی مربین مروف های کس ناوی مربین خود زانه کرم کوا یکوی کل بنویسی اولی خالی بین اخطره بک Bizi bibinin mamoste. Ya tamam bibine de yani peki ne baş ne bece hep kadar yani insana gibi belki baş be belki bu kancama çekiyor bezani insana bu başa ne yani rastici yani Yusuf hep ne işitti yani ez ya star xudinek ya وانا قد بكن ويدان صدني قد بكن همارا سيدر بخوي برای باvemin ab. Buraya diyamın xal. Xwa bavemin met. Xwa diyamın xati. Anji xatik. Xiza apemin xizap. Anji dokman. Xiza xatiyamın xizxati. Xiza metamın xizmet. Lave apemin kurap. Anji kurma. Lave xatiyamın kurxati. Lave metamın kurmet. Keça brayemin braziyamın. Lave brayemin braziyamın. Jina xalemin jinxal, anji xalojin. Jina apemin jinap, anji amojin. Keça xuamın xuaziyamın. بله اسپاس کنم واسه کلام که کاری کنه بله اوانو ام درباسی وانه یک نو دبن مجاره که نو ده واره رزمانی کردی دبن مجاره من ایروجی نابه جیناب کن مجاره من ایرو نابه اینا جیناب کن ام ایرو لسر جیناب کن کردی بسکن اوانو گلک جوره جناب کان زمان کردی دهن yani nizika denek Pürtükan'da 11 cüre cinab kenin yani Pürtükan'da 12 cüre cinab kenin ama liser va cüreyin cinab kan tevar ravastır mijara men iro liser cüreye yekemin be avji ama jere bejin cinab ken kesane cinab ken kesane G-nav yani ev peyvin gumyana bixebetinin şuna nava digirin li cihe nava texebtanın jber ve jebin G-nav G-nav ken kesane bu xoji nava xodet bin ducura yek G-nav ken xwaru G-nav ken xwaru yani G-nav ken sade G-nav ken xwaru çiye ez tu ev avana harsi jibo yek jimar piştire em hun ev ev harsi jibo per jimar şeş cinavken kesane henin yen xwaru ez tu ev ez yek jimar tu duj ez yek jimar kese duemin kese siyemin kese yekemin duemin siyemin ev jî kese yekemin duemin siyemin pirajmar bi vî awayî cinavken xwaru tên însan dibin ana miva cinavkan di hundirê hevokan de bixebitînin mînak em lêkerekê bistînin lêker meşandin an jî ez dimeşim tu dimeşî ew dimeşe hewano bara xwe bidêne ji bo cînavkên kesane xwarû yên yekijmar û diyayê tê xebitandin kesê yekemîn ji bo kesê yekemîn û yekijmar
dimeşim. Kesi dumin yekejmar tu dimeşi. Kesi siyemin yekejmar ew dimeşe. Piştan bên li ser cinavkên kesane yên pirejmar em dimeşin. Piştre bo kesê duemîn û pirejmar hûn dimeşin. Ji bo kesê siyemîn û pirejmar ew dimeşin. Xebitandina cinavkên kesane bi vê awayî. Ya Xêr hevalê xêr. Ha. ev cinav minav çine ya. Na ya vaktan abim berfebe. Ev cima bejin cinak. Baş hevalê xêr. Ez zaman bêjim te hevalê Yusuf nas nak. Nefs. Hevalê Yusuf ket derî û hat. Mich te pirs kir. Çi bû? Çi qewimî? Derî vebû çi bû? Te çi bêje? Ez navî nizanim ne? Navê nizane. Levî nas dikim. Tu nas jî nake. Ne nas dikim. Te çi bêje? Ez ê bejim ama tirsonek hatiye. Hevalê xele. Tirsonek ne cinabke. Rengdêr yani sıfatı. Ev rengdêra hevalê Yusuf'e. Ne cinabke ne? Rastî ne? Na eva mînakan bêjin. Ev wek mînakan bêjin. Hatin kirin. Belê hevaleydim. Mamoste wê bibêjin ew de derî ve kiriye. Belê. Wî derî vekirî. Wî derî vekir. Wî derî vekir. Yani li şûna navê Yusuf em cinavka wî dixebitînin. Sıfatı bir baştır bu mamostur. Sıfat tirsonek cinak ev yani. Spas dikim hevaleydim. Hatim kirin ew hevalê xelef. Me çima cinavka dixebitînin. Ev zamanı wekî okey nîne mamoste. Çi yapam? Çi hevalê xelef dîsa çi bû? Ya zinar go ki hat bira me mamoste. Do ke jî sexto ke heye. Vakta gu kevrek diba ke didewsavi kevirî de. Em sexto ke bikartînin. Belê. Ne cinav jî tiştekî wisa ye. Yani vakta ku adrezim ez ê bêjim haso cinavka ye oğlum. Tövbe tövbe ya. Tamam hevalê xelef. Başê. Ne rast e? Yani te mesela fêm kir çîro tê xebite ne wisa ye. Tiş nav. Rîya okê de tu fêm bikî tu çawa ser wextê ve ne pirskirek ye. Tiş nav. Baş. Ha vala dîna. Kerem Hepsi ke. ola em adiz bûn. Yekî girtiye her dakika qehwe okey, yek jî girtiye jin min. Ola bu çeze deş kursê berdim yani nizam. Hevala dîna. Tu durazî kursê berde dîkarî berde. Hin çima ew qez diçin ser xelef? Jiya navî ev jî mînakên xwe ji qehwe dide. û ez bawerim ki ev jî demekî nêzik de bi zimanê Kurdî bi axve binivîsîne. Ew ê jî hîn bibe. Ya mamoste ez de fikrim. Heyan dilan diçe em xelek bavêjin. Valla sidar. Yani ez naxwazim vegin geşi derkeva ama ez ertim bi kurmancı dipeyim. Hatta vakta mı go xıstık bin çabalımı da xıstık mı bu Kurdî digot. Ay. Tamam var tamam. Havano. Şikeram aferin. Dersa derbasbû işê mevaya daq xwendin. Gerek em dilê hevalê xwe neşikînin. Gerek em bi dilsozî bi tenîkî nêzîkî hevdût bin. Bara nêzîktirayînê me li ser bingehekî rêzgirtinê bin. Ser bingehekî hurmetê bin. Ez jî garson. Kerem axa. Ya mı ne? Belê. Rast bawerê. Belê. Ez doktor xwendekar em. Dîsa ya mı ne? Ez deraz dikim. Başla dikim. Heva jî pir germ e? Belê. Dutkarî çekî dixwe derxe. Spas dikim, spas. Em hesabî çawa bikin? Belê. Te bana xariye ve xariye tu bidî ez jî bistînim. Tu bidî
Ez bistînim. Tu yê bistînî? Ez ê bidim. Rast e. Ez bistînim tu bidî. Çima tu yê ez ezim? Tu li wê rotinê te van xwariye. Belê. Min van aniye. Tu bidî ez bistînim. Ana ez bêm wê derê. Tu jî bê wê derê. Ana tu dibê ez jî dibim tu. Çawa yani. Kam Tu biceribî? kere vakit hesabı. Yani tu, bu ez jî bûm tu. Ev hesab ete, tu dikarî hesabê min dîgir. Na tu ez jî ezim. Te vê xar tu bidî ez bistînim. Yani tu ez jî bûm tu. Te fehm kir? Na. Te fehm nekir. Ne ka were wê derê em dîsa biceribî? Ev hewale wê derê. Belê. Dibe kî? Ew e. Ew e. Ana ez biçim wê derê. Ew jî bê wê derê. Ji ber ku ez dibim ew jî dibe ez. Ji dêla min ew hesabê ez yani hesabê min bide. Firskirêka me çareser dibe? Tu dibê ew. Ew dibe Ew ez. dibê tu. Ew dibe ez. Dibe ez. Evet tu. Dibe ez. Dibê ez. Ez perey dide ez. Ez pere dide tu. Tu perey dide ez dide perey tu. Ez pere dime te. Ha, tu pere distînê ez pere dide. Bide pere bide. Ha, dema min hem bicerim. Hem bicerim. Te fehm nekir. Êdî deyrê te 100 milyona. Hûn ez û çareser. Naha tu yî ez ezim. Tu vî hesabê bide. Bide. Tu bide. Bide. Tamam Kerem. Bide. Fermo. Spas. Esquece. Böyle. Tabii Portugal falan diye. Hep Portugal. Naxir, naxandiye. Ev Portugal penaber. Portugal ki? Ye be dilbixwîn dara. Evet. Penaber. Ez xwazim diyarê te bikim. Belê sağ ol. Ev jî Portugal jigerxwîn. Ew jî Tu şîrê te jê hez dikî? Belê cigerxwîn ez başına dikim min gerek helbest wî xwendiye. Gerek spas. Ev jî Portugal ki? Ev jî fadirê kufrakî. Destan û çîrokê Kurdî. Berhevkar, hogir, berbir. Belê. Ji enstitûya Kurdî derke. Belê. Lêbelê. Piskirêkê ez xwazim çareser bikim. Te ana ew pere ji wî hevalê kî niha ew bûye wî. Belê. Ji ber ku nelvê derê êdî ew bû wî. Belê. Ji ber ku tiştî nexwariye te pere jî xwaz. Ev tişkî ne başa, ev tişkî qet ne başa. Şewa. Şerm e yani. Ana li vê derê em qala Portugal dikin, em qala çi dikin. Tu diçî perê wî ji wî distînî. Ji ber çi? Ji ber ku tiştî nexwariye. Karê min ev e, ez doktor xwendekar. Em jî te eskê xweş bû. Xwe baş min e. Teref kir. Roj baş. Başa vano. Ana em bê li ser xebitandina cinabkên kesane yên xwarû bi navdêr û rengdêran re. Navdêr û rengdêran re. Xebitandina van cinabkan Havano, xebitandina van cinabkan bi lêkeran re bawayekî ye û bi navdêr û rengdêran re bawayekî din e. Çawa? Yani dema ez bêjim em peyva xwendekar bistînin. Ev navdêr e. Em bên li ser cînavkên kesane yên xwarû. Ez xwendekarım. Tu xwendekarî. Ew xwendekar e. Ev ji bo ên yekîjmar. Hûn fêm dikin? Anan bên ser ê pirijmar. Em
خوانده کارن شکرم آخر سلویس که خوب نویسینه پشت را هون خوانده کارن پشت را او خوانده کارن ببی آوای بلن اوانو دما ما از و تو او انا بلیکر خبتان ما چاواد نویساندن مثلا از دنویسی نم ویده که چاواد هات نویساندن از آنجی از د خم نوصای ویده که اف ام جیره دبیجن جناف کا پیوستی آنجی لیکرا بون لبر اف آیدی یعنی بدگری لسر جناب کا کسانه اس به هر گریداین لدما گوب لیکر به پبرت انسانه دما گورنگ دیر و آنجی ناف دیر به جودان تنیساندن جودا تنیساندن اف یک آد دوا اف دما گوداویا ناف دیری دار به تیپه که بیدن بیه لیبلی دما گو پیوا ما به تیپه که دنگ دیر بقدمه چاو بکن لیویده که اف کوما جیناف که پیوستی تنگو هرتن میناد ماموسته به تیپه که به تیپا دخده تیپا تیپه که دنگ دیر از ماموسته ما بنرن هوانو لفر لفر بو ما شما بدنگ دیر قدیا بشترا تو ماموسته ي بنرن لفر بإي قدیا اما لفر بإي قدیا يعني هم تيبا نيف دنگ ديرا يجب خبتين او ماموسته يا بيوي ام ماموسته نا هون ديسا ماموسته نا او ماموسته نا بله وانو بيوي جناب كين کسانه یه خورو هم بلیکران را خبتاندن و چوابو هم جی به نابدیر و رنگدیران را چواتین خبتاندن ما لسر تخته بمینا کن اب شروع بکرن آنا که پرسه و هبن پیشی از پرسه و بستینم پشتنه بردوام بکن از کارم تشتگی پرسه بله برا دیلان نها دناوا یک جماره دجی او هی و دناوا پر جماره دجی او هی ام وانا چاو شف دو جدا بکن بله براستی پرسه گکی کنین که دناوا جناب کن کسانه ین یک جمار دجی او هی دناوا جناب کن کسانه ین خورو ین پر جمار دجی او هی امی چاو وانا شف بقتین امی چاو بزانبن او یک جماره آنجی پر جماره اوان واسه به برسه و پرسه اولا دیلان به میناکی بده بگونه میناکی به نایفیم کرن حوالا دیلان او جبو یک اجمار جبو کسی سیمین یک اجمارش تی خبتاندن و جبو کسی سیمین پرجمارش تی خبتاندن لی امی چاو بزارم گو یک اجمار پرجمار بالیکاریا قرطافا گوته لسر لیکره یعنی قرطافا گوه لسر لیکره دما گو یک اجمار به تی واته گو جناب که کسانه او یک اجمار دما گو قرطافا گوته سر لیکره پر اجمار به تی واته گو جناب که کسانه پر اجمار میناد از بیجم او ده چه او ده چن نفسای امی چه آزار من او یک اجماره بالیکاریا جناب که پیوستی یا او گوته سر لیکره لفر یبو یک اجماره این او دچن یعنی بالیکاریا قرطافا گوته سر لیکره
ام دزانن و او یک هجماره آنجی پر هجمار هوانو وقتی مجهری دقدم جناب که خورو ام البر بقدینن اما هفته یا بردوام بکن از خوازم البر بريقوم بقدينوك حر داوية حروانية حر درسي أمي كاري مالي بدن مامۆستا vê hefte tu karê malê nedî nabe mamoste. Çima? Baskî civanan de ez cihê digirim civînê me heye vê hefte. Bila hevalan jî gazê dikim yani. Bila ev jî pê. Erê mamoste vê heftê karê malê nedin ez jî tevlî civînê dibim. Vanu karê malê rastê hurmeta me ji civînê werheye lê bê karê malê çêna. Yani ji bo hînbûna ziman karê malê tiştekî gelekî pêwîst e. Mamoste em ji kêfa xwe re nabêjin. Ev xebatekî siyasî ye. Naka got ev xebata siyasî tune bim me nikare û li vê derê qurşî bistên daya. Em bi xêra siyasetê li vê derê qursê distînin. Ez nabêjim xebatê xwe siyasî bisekinînin werin xebatê ziman yani. Lê pêwîst nabînim ku mero xebatê ziman jî bisekinîne ji bo xebatên siyasî yani. Ziman bi xwe jî xebata menî anaka ve jî bi xwe jî helwesteke siyasî yani. Yani axaftina zimanê Kurdî yan jî axafgirekî zimanê Kurdî îro têkoşerê herî birûmedar e yê ji bo welatê xwe xizmetê dike. Ji ber vêna jî her du meselam tevlî hev nekin. Belê hevano ana karê menî malê ê yekemîn binivîsîne. Her hevalek di derheqa zimanzar û nivîskar Feqî Huseyn Sanij de kurtelêkolînekê bike. Hefteya çû û got zanin berê ana jî em derheqa jiyana Mehmed Ozûn de jiyana Cegerxwîn de me lêkolîn kirin. Ana vê heftê di derheqa jiyana zimanzan Feqî Huseyn Sanij de me lêkolînekê bikin. Her hevalek qasî rûpelekê binivîsînin baş dibin. Ev yek. A di duwa pêş peyvê me henin û nêva peyvan jî wek her hefte di nava hevokan de dixebitînin. Yek ernîgarî peyva di duwa aborî peyva sisiya bazirganî peyva çara mêtingerî û peyva pênca jî çavkanî. Nêva peyvan di nava hevokê de bixebitînin. Karê menî malê ev e. Hêvîdarim heta bê her kes li ser ve her du karên malê got medan bixebitin. Belê vano waneya me li ber diqede. Hêvîdarim heta deme kedin, hetayê hefteyê kedin, heta hevdîtinê kedin, bimîn xêr û xweşiyê de ogun mu got bê karê malê çêna. Yani hînbûna ziman tenê dindirê qursê de nepêkane. Hem karê malê hem jiyana rojane gerek ziman were xebitandin got bi hewayekî giştî em bihînî ziman bin. Rol hêvîdarim herkes derheqa Feqî Huseyn Sanij de lêkolînekê bike peyvê medan nava hevokan dixebitîne heftaya bê hîn hewayekî geştir bê qursa ziman. Bibin xêr û xweşiyê de roj baş. Roj baş mamoste. Roj baş ver Bu bikeve bas. Civine baskı civana bikeve bas. Havali Yusuf. خمل وروشة شيرين وخشة شيرين وخشة زمان كردي بخمل وروشة شيرين وخشة شيرين وخشة زمان كردي